دنباش ایرو 12 ایلونا 2025 لسر دربه 12 ایلونا 1908 45 سال درباس بو به بونیجی امتکارم بیجن کو سازی تفگر و پارتیان سیاسی ین دموکراتیک و کردان لسر سالوگرا دربه 12 ایلونه چالاکیل داردخن داخویانیان داردخن یک جوان چالاکی و داخویانیان جی لمیدان تقسیم لبیرداریه یک گلان پیکات به پیشنگی تفگر هفته و هشتان هدکه کمره مافی مروان ایهاده افداخویانی هاته کرن و هر وها بال هات کشاندن کو او باندورا 12 ایلونه هجی بردوام دکه نهال گلمجی هم جبو کو ام سالوگرا 12 ایلونه باخون هم جیج برکو او هف پیوینا سرو که مهپ دولت بحچلی ام باخون لگلمه بردف که تفگرا هفته و هشتان کو به ترکی 78'ler hareketi tebinav kırın Celalettin Can Heyik ve Evji Kurdaki Dersimeyi Nahameli Geluy Bakıvın Celalettin hocam yayınımıza hoş geldiniz. Bxeyr hatın veşanama. Naha ve daxuyaneke ragahandine çapemeniye da ve got 45 sal derbas bile şope berdavame. Naha pevajek çareseriye jihad ve mücerede hunçi dibejin. Ev pevaje çareseri başış bu velatı le deve gaven pratik benavetin. Le qaysa kuma şopan diye tevger azadiye ya Kurdan be taybet öcalan tiştekul sarwan berpsiyariya xo anin biji bahçeli bixwaji dibêje tişta pêwîst kirine û dibêje kevok bi yek baskîna fire ê ku muxatabî vê pêvajoyê divê girêdayê gava bavêjin lê niha gav nayê navetin ev hevdîtina bahçelî we îro xwend dibêje we PKK erka xwe aniye bicî û divê dewlet jî erka xwe bîne cî yanî weke li xwe mikur hatineke dibêje devlet gav navêtiye gelo destatê rexne dike rast destpêkê de PKK bixwe înisiyatîfa rêveberiya giştî da Öcalan got çi bêje em ê pêk bînin û Öcalan jî ev berpirsiyarî ser xwe girt ji bo ku aştî pêk were li hemû tiştê ku jê tê xwestin kir lê tiştê ku nayê kirin yek alî tê meşandin ev pêvajo Girêdayê pêvajoyê bangawazî tê kirin dibêje em asta demokrasiyê bilind bikin guherandinekî çê bikin yanî entegrasyonek çê bibe lê mixabin li gel ev nêrîna tevgerê û Öcalan li gel ku söz dane lê pêwîstî nehatin bicî kirin lê gav nehatin avêtin bi rastî jî komara Tirkiye bixwe pratîk gav navêtiye muxatabê bangawaziya Baxçelî kî ye li gor we yani girêdayê pêvajiyê li gor we desilat û Baxçelî wek hev nafikirin ez wisa difikirim ew beşê ku Baxçelî nûnertiyayê dike hinekî nermtirin lê Erdogan hînê zêdetir hişktir radweste û sedema wê jî ez dibêjim hilbijartin e berjewendiyê wanê hilbijartinê ji bo serokkomarî û ji bo partiya xwe dixwazin hinekî tevgera Kurdan lawaz bikin yani ê ku kesên ku wî qebûl dikin yani wek em bêje wek amûrekî dixwaze bi kar bîne lê rastî Baxçelî ji bo çareseriyê de axive ez wisa difikirîm niha beriya 10 rojan Baxçelî gefek li ser rojava xwend got operasyon dibe kirin li gor we hîn di mijara rojava de li hev nekirine yani ew gefê Baxçelî ser operasyonê min bixwe cidî wernegirt wek polîtîkayekî dibînim lê kesê ku dixwazin operasyon pêk were hene wek Erdogan û derdora AK Partî hinek beş hene ku dixwazin operasyonê bikin lê dema siyaset û hêz li ber çav tên girtin ew peywendiyên siyasî dîsa ew barzanê bixwe li gel tevgera Kurdan cî digire dibêje ez ê pêşmerga bişînim
يعني جبر وجي از نافكرم كو بخواز شركي دست بي بكن اوبراسيون بكن لوي هر بيجن بين الزمان وبخواز وقفك بكن وباكي هناك اوبراسيون بتشوك جي بكن لي ما عندنا نابن هري داوي تخوازم بيجي ببرسم هف سروكين دم بارتي دناف داوي شانده كي برفره دبجن نزيكي 10 كسان وبچن غراوا امرال سردانا öcalan بكن وهفديتني بيك بينن هيفيا وجوي هفديتني تشيه يعني وبيواجو الجور ve peşvettir biçe. Az dibêjim hinek sabır li wexta demêre belavkirine ve öcalan servêkê raweste. Lê ji armancê xwe bixwe dûr nakeve öcalan wê hîn bêtir bi sebir nêzîkî pêvajê bike. Dibe ku gavên cudatir jî bê navêtin. Ev hevdîtinê li gel öcalan girîngin, nêrînawî wergirtin. دیسا نێریناوی ژرایە گشتیرە ڕاگەاندن گرینگە ئەv کۆمیسیۆنەل پارلەمەنتۆ li gor we wê serdam bike lê bixwe öcalan dixwaze li komisyonê baxive li gor min lê bê qebûlkirin neyê qebûlkirin ez nizanim lê pêwîst e nîqaş bêkirin li komisyonê öcalan baxive nêrînê xwe bîne ziman tevgera Kurdan hemû muxatabiya xwe daye öcalan birêz öcalan divê biaxive مخاطب گرتن نێریناوی وەرگرتن ji bo çareserî jî bive pîvan. Eyvallah çimanse. Belê berdevkê tevgera heftê û heştan Celalettin Can siyasetmedar ku demekî dirêj jî di heps û zindanên 12 îlonê da jî mabû ew li gel maxivê hevpeyvîna serokê MHP Dewlet Bahçelî nirxand ku ji bo Rojnameya Sabahê ku nêzî hikûmeta Tirkiyeyê dabû wan meseleyan û her wiha ew qonaxa nû ya pêvajoya aştî û çareseriyê nirxand li aliyê din niha serokê MHP Dewlet Bahçelî sê tiştên din jî dibêje lazim e ku Ehmed Türk hevşaredarê bajarê mezin ê Mêrdînê careke din dest bi karê xwe bike vegere ser wezîfeya xwe li aliyê din şaredarê navçe Esenyurtê şaredarê CHP'yê Ehmed Özer vegere serkarê xwe û her wiha ji girtîgehê derkeve li aliyê din jî dibêje ku lazim e darizandina şaredarên CHP di meha cotmeyê de êdî dest pê bike û demil dest jî bi dawî were bêguman ev hevpeyvîna serokê MHP Dewlet Bahçelî wê di medya civak û siyaseta navxweya Tirkiye da jî wê gelekî bê behs kirin.